Fatmê Osa ye, ez ji gundî Heftêr im. Ez bi xwe ji Efrînê me. Emrî min 95 in. Em li Efrîn bîn. Me pir kêfxweş bîn, me xwendinê xwe bi zimanê xwe dikir. Em pir kêfxweş bîn li Efrînê. Me ji Efrînê xwe hez dikir. Heya niha em jê hez dikin. Me xwendinê xwe dikir, me resim dikir. Piştî herb re çêbî em hatin Helebê. Min min resmê xwe bernedo. Min resim kir. Piştre hatin çand hunerê ê Cemîl Horo li Helebê. Ez hatim min resim kir. 5 aste me xwe birin. Astê yekê tazlîl bî, ê dudiyê fehm bî, ê siyê me'î bî, ê çar ê çarê zêdî û ê piştre em kê rûçka dere bibin û nehet jî heye. Ser Efrînê min resim kir bi me'î li ser Qel'et Sem'an. Li'enno pir bi Efrîn tesîr dike min resim kir. Û resmê xeşeb jî min min resim kir leno ser mer'a temsîl dike. Ino mer'a çi karî dike, qiçka mezin dike, ezif dike, hîwayê xwe heye, karî kiyo dike. Min serê min resim kir û havino jî wekî din min resim kir. Kay ser Efrînê tesîrê me ser gindê hebî me resim kir. Yani me çi ebêr dikir me resim dikir. Û hava fehm me bi komirê resim kir û bi qelemî komirê û me çêkir. Hava jî fehm me çêkir. Û tazlîl jî hewa ewel merhelê bî me çêkir. Wextê min dest min dest pê kirî emrî min dihebî. Wê çaxê yenê em neçîm çandê Efrîn xerab bî. Yenê Efrîn herb çêbî. Yenê min kemê nekir bes dema hatenkê mam li li çandê Efrînê paşî em hatin. Herb çêbî em hatin Heleb. Yenê resmê me pir ser Efrînê li eno em lê mezin bîn û em li Efrînê xwe bîn û tesîrê me pir ser gênde hebî heta em resim dikin û em hêwayê xwe derdixin û lehna em çi tînin pîrê xwe em wê resim dikin. Wek çû Efrîn pir xweş bî me çi hîna bîrê xwe me resim dikir. Yên wekî dixwazin Efrîn dîsa ji me re bitilê û em hen Efrînê resim bikin înşallah vê vê carê. Em dixwazin dîsa vegerin Efrînê û wê şehrî ser Efrînê dê bê. Na rinde em dixwazin Efrînê me dîsa ji me re bitilê û em herin Efrînê xwe û em dîsa berdewam bikin û em dîsa hen Efrînê xwe em resim bikin, em xwe re rî em ji xwe re tişto çêkin. Ez dixwazim Efrînê me dîsa ji me re bitilê û herama Efrîn wankî bibe. Bi rêşê xwe Efrîn wê xêz dikim. Temenî dikim ino her jinek hebe mewhîbê xwe darxê mewhîbê xwe darxê û milot xwe nêlê. Milo çi konê bikê ino resim, musîqa, xiyata ki tişt bes elmuhim ino mewhîbê xwe darxê. Nesîhet dikim ino her qîzek we heye were çandê. Çand hunerê Cemîl Horo.